Dema we tev de xweş bê şopîner û temaşevanên podcasta bi Kurdî. Hûn dîsa bi xêr hatin xelekeke nû ji podcastê. Îro mijareke bi rastî gelekî giring e ne ji niha ve ji zêdeyî 50 salî ku ketiye ser bo barek li ser ne tenê Kurda li ser hebûn û demografiya devera Kurdistana Rojava. Ew jî pirsgirêka kembera erebî ye an jî erebên hawirde. Weke em zanin ji 74a ve ev kember dest pê kir bi şêweyekî diyar weke dibê sih û neh gund anîne devera me lê ev pêvajo dest pê kir ne ji wê demê ve berî ji piştî hatina Be'es ev projeya erebkirina deverê ew kembera erebî dest pê kir li gelek devera ne tê li Cezîra Kurda. Ji bo wilo jî bi rastî îro kêşeyeke nû piştî roxandina yanî bazdana Beşar el Esed anîna vê desthilatdariya nû hinek Kurd hêviya dikin ku ew yesa ew çi yesa qanûn yan jî biryarên ewarte got derheqê Kurda dihatine pêkanîn werin rakirin Kurd jî bêne qerebokirin yanî tawîdkirin yek ji wana rakirina regeznama Sûrî ya di duwa kembera Erebî û encamên wê yanî. Ji bo wilo jî îro niha li devera me yî Rojavayê Kurdistanê gelek tevlû ku na ev erdên van Erebên hawirde li ser navê wan kesên ku hatin ew desthilatdariya Sûrî da wan ya rejîma Be'es îro wa erda difiroşin. Pirsgirêkeke nû derdikeve ku siba lihevkirinek çêbû ev erd vegerihan gelo wê çarenivîsa vê çi bê yanî û ji bilî wilo jî yanî ev pirsgirêk gelo çawa divê bê çareserkirin divê divê qonaxa veguhêz de Ev hemû mijara em ê bi mêvanekî xwe re bikin ku ew bi xwe pisporekî di vê warê de ye û di gelek wara de ew bi xwe diktora di endezyariya çandiniyê û kiştûkaliyê de ye. Wekî dî jî gelek kar û xebata wî niha li Fransa di warê jîngehê de kar dike û gelekî vê pirsgirêka guhertina demografî li devera Rojavayê Kurdistanê gelek nivîsandinê wî û lêkolînên wî jî hene. Doktor Brahîm Muslim em gelekî bi xêrhatina te dikin di vê podcasta bi Kurdî de. Bikin ez dixwazim pirsekê bikim belkî gelek kes ji bi Kurdê me mereq dikin zanibin ew jî paşnava Muslim yanî paşnava Muslim niha tu bi xwe xelkê Girê Spî û ew jî kêfam gelekî tê xelkê Girê Spî li Kobanê ev nav gelekî popular e yanî navdar e dikarê ji me re hinekî vê vê meselê zelal bikê bê ka çi mesela yanî çi bi rastî jî wilo Kurd misilmantiyê vegidan ne wele ev Muslim nav wateyeke wê dî heye. Li Kobanî em ji ber ême em dibînin Girê Spî yanî heta niha mezinê me dibêjin dibêjin Deşta Sirûcê yanî Kobanî Girê Spî heta Ferêt yanî heta Reqa ev gişî em pê re dibêjin Deşta Sirûcê beriya berazan bû gelek navê Mislim tê de heye yanî ême bi xwe Em ez xwe ji Reqa bûme. Kalkê min navê xwe Miso bû, yanî Mislim. Bavê min rehmetî ew jî navê xwe Mislim bû û paşnavê wan jî Mislim bû. Yanî bavê min navê xwe Mislim, Mislim, Mislim. Yanî wek nukteke ez ji we re bêjim, bavê min carekê çûbû Tûnis, dema Zên Abidîn bin Elî Tûnis dewleteke layîq bû, elmanî bû. û li matarê peya dibe balafirgehê te dî berê pasportê Sûrî heta dîn yanî ol tê de yazî dikirin ino dînê te çi ye? Ê danîn dayîna Mislim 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 û dînê xwe jî Mislim e. Pê ku pê jê pirs kin pê ku pasporta wî xitim bikin kirine hepsê 72 saetan ma heta ku miletê me xwe guhandekê ku wan fehm kirin da ino paşnavê Mislim yanî navê Mislim cem me Kobanî pir e. Bi rastî belkî win dibînin ser ragihandinê gelek Mislim hene lê gişî ne mervê hevdin e. Her hineka ji eşîrekê ê me di salê 81 de gor sicil medenî yanî em berê em heta heftî û heta 63 em muwat yani wek dibê hewalatî Sûrî bûn 63 de piştî ku em bêjin ev mesela islah zîraî çêbû erdê bavê kalkê me ji dest girtin rabûn mektûm man heta 81 ku şerê em bêjin biratiya Müslümanan çêbû li Hema te dît wê demê de jî wek te em ez tum dibêjim dîrok xwe dibarîne yanî tum yanî dinêrî tarîx tum nidibe di 81 de dîsa jî muhawelek ji Hafid Esed hebû Kurdên ku bê xastan ê mektûm ino eme wek dibe hewaletiya we vegerinin lê hûn e dawê erdê xwe nekin. Di wê demê de rabû kuniya me guhêrîn. Meselen malbata me bi xwe hinek ji wan kuniyê wan Nesan e, hinekan ji wan kuniyê wan Elî ye, hinekan wan ji Remo ye, hinekan wan ji Ebdî ye. Lê malbata me ê ku em bêjin navbera Reqê û Girê Spî mal Mislim ji ber belkî ummî bûn, nizanbûn erebî baş biaxifin, yanî navê te çî bi erebî jê pirsîn, navê xwe Misoy, go Miso, kuniya Mislim danîn, ez bawer dikim wanî 81 de kuniya me bû Mislim. Baş e, bi rastî ha ha wilo bêhtir zelal dibe ji ber gelek kes dibêjin yanî Mislim yanî gero yanî wilo misilmatî bes va weke hate diyar kir bi rastî jî yanî gelekî guhertin yanî ew guhertina erebkirina tişta tê de heye yanî bi rastî saet xweş. Bi rastî keremka. Kobanî ev Brahîm Mislim Eklorcê tedî cenab te ye ew xwe ew jî Kurd e yanî pir hene dinêrim ser rûpelan dibêjin no Tirkmanî ye na ew ew jî Kurd e Bêskî ye ew eslê wî ji gundê Xelfetê Amara yanî em karin bêjin mirovê ew em bêjin Serok Ocalan e wek Ocalan ew jî Bêskî ye û ji gundê wî ye di 1923 de gor ku bi dîroka wan xwend hatibûne Kobanî pişt wê re hatibûne gundewarê Girê Spî pê re bira ji hevdi qetiyane. Bavê Brahîm Mislimê ev ê ku niha bî em bêjin serokê herêma Kobanî eweyan Cerablus mezin bû ji ber wî ew Kurdiya wî zîf e. Lê pismamê wî Kurdî baş zane. Enwer Mislim cigerê wî ji eşîreke din e. Yanî wek 2014 ez nûnerê Rojava li Tirkî bûm. Dema kî dîsa wanî em civatekê rûniştin serokê herêma Kobanî Enwer Mislim bû. Bavê welat rehmetî rehma Xwedê lê bê Salih Mislim. Em wanî em li hev rast hatin û em wek dibê wefdekî umemî re rûniştin. Fe wilo bi herekî hate gotin got Got malbata Mislim destê xwe dayî wek ser Rojavayê, me jî me got na, me got ez reqa me, ez reqa bûme, wek dibê teşabuh kunye û esme, belkî eşîrtî yanî em mervê hev dibin, lê malbatî na, her kes ji malbatekê ye. Spas ji bo vê zelalkirinê. Niha weke tu bi xwe ji xelkê Girê Spî yanî tu li wir çêbûwe na? Vêca bi rastî Belê. Malbata min ji Girê Spî bes ez bi xwe reqa çêbûme. Yanî dema ku ez çêbûm xwedî min reqa bûn. Ez reqa çêbûm piştî ku hewaletiya xwe vegerandin 81 de vegeriyana Girê Spî û ji ber sê çar gunda me li Girê Spî ne. Niha weke Girê Spî bi xwe te dît weke bajar, weke gundewar. Ez dixwazim hinekî tu behsa dîroka wê bikî. Te dît Kurdistaniya wê, hejmara xelkên wê, hejmara gundên wê, ew rêjeya Kurd û Ereba û ez dibêjim Ermen û Tirkman baş lê hene yanî. Hinekî tu vê vê tabloyê jî ji temaşevana re dikaribê wilo zelal bikê baş gelekî baş bê. Destpêk bikibe bi rastî sala çûnî va çavan Serok Berzanî hate Fransa cadek li Parisê çêkirin nav kirine pêşmerge. Elmuhim me hewaldan kir me xwe guhandêkê min got ez Girê Spî me got ez nas dikim min got Girê Spî çawa Kerkûk bûn dibê dilê Kurdistanê Kurd Başûrê Kurdistanê ew dilê Kurdistanê bi temawî Girê Spî jî Ew jî wek Kerkûkê dilê Rojavayê Kurdistanê. Ji ber çi? Hîro ku Girê Spî ez tum dibêjim yanî ez tum vê tiştî dibêjim ne ji ber ku ez Girê Spî me. Ji ber ku Girê Spî Rojavayê Kurdistanê di ciyan dike. Parêzgeha Hesekê piranî Kurdan were û parêzgeha Helebê, Kobanî heta Efrînê. Girê Spî ketibê umrê xwe zêdeyî 100 sal e. Kaniyek lê hê pê re digotin kaniya Xezalan. Bi erebî pê re digotin Eyn el Arûs. Wê demê mewqeekî Fransî li wê derê hebû, wek dibê em bêjin mueskerekî Fransiyan li wê derê hebû. Çima bi Kurdî navê xwe Kaniya Xezalan bû? Ji ber xezal gelek lê hebûn. Yanî av lê hebû, çemê bilîx lê derdiket û wek meqamê Brahîm Xelîl lê. Te dî ev jî pir pir alim dibêje meqamê Brahîm Xelîl Orfay li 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 Eyn Arûs jî heye yanî tirba wî li wê derê jî heye. Girê Spî bi xwe yanî milet pir lê tune bû. Mewqeek bû girêdana xwe di di Helebê de girêdayî bû yanî kê dibê Kobanî de girêdayî bû. Piştî ku Reqa yanî ketibê piştî ku Be'es hate ser hukm salê 65 em kanin bêjin Reqa bû parêzgeh. Ku bû parêzgeh te dî kêş kê qut kire hene xwe Reqa xwe ew jî mantiqek bû herêmek bû dêrê de girêdayî bû. Ferabûn qut kirin hinek ji dêrê û hinek ji Helebê em bêjin ji Kobanî yanî sînorê dêrê zorê gişte ferê ew ê sînorê Tirkî berê Dêrê Zor em bêjin Hesekê û Heleb digişte hevde û bin jî em bê Dêrê Zor bû. Girê Spî bi xwe yanî nav Tel Abyad wala Girê Spî wala Axçeqele nav yek e. Yanî yanî pir Ereb yek caran te dinêrî ser em bêjin sosyal medya me re dibêjin we navî Tel Abyad guhêrî we kirî Girê Spî ye. Girê Spî eynen ew jî Navê wî bi erebî Til Ebyad e, bi kurdî Girê Spî ye. Yanî eynî mane dide. Wek Ceylan Pînar, Serê Kanî û Ras El Eyn. Gor mezinê me dibêjin, gor yanî Mihemed Emîn Zekî jî yanî behsa herêmê kirî lê Girê Spî bi nav nekirî. Behsa Eyn Arûs kirî ji ber mewqeekî Frensî bû tê de behs bûye. Ew bi xwe heta gundê em bêjin Nustel. Nustel Kurdî yanî bi navê xwe yarencî bû ev sînorê parêzgeha Hesekê û Reqa em bêjin. Ji wê de Eliya Eliya gundê Eliya Dehme Mebrukat. Evana paşê milî yanî kevin da malê em digot beriya milan yanî berî bû perdê xwe berdanê kir Hîdo sînorê Reqa heta em bêjin heta girê Kobanî awayê gişî pê re digotin beriya beraza. Yanî ev herêma Ereb tê tune bûn, çend malbat hebûn, berê te dî sînor tune bû, serxet û binxet tune bû. Xetê trenê bû, digotin serxet û binxet, bes sînor tune bû. Ha fe çend çend mala Ereb hebûn cêsî bûn gês eşîra gês ew cês bi Ereb dibêjin ewana li Heranê bûn eyamê dewleta Osmanî hatibûn. Piranî herêmê kî tê de hebûn? Kurd tê de hebûn, Ermenî tê de hebûn. Ermenî jî em zanin ku wexta ew bûyera ku hate ser Ermeniyan seferberlik da. Dema fermanê belê. Kirin ji ber Osmaniyan yanî em em înkar nakin. Yanî Fursan Hemîdiye Kurd jî tê de hebûn, Ereb jî tê de hebûn. Bi navê Mislimantî tedî şerê Ermeniyan û Siryanan kirin. Piranî Ermenî hatin ha Girê Spî bi xwe ke bajar ha. 2011 ez heta 2012 wir bûm. Yani kê tibê taxeke mezin Ermenî tê de bû. Dibistan yani kenîsê wan di di sisê bû. Dibistaneke Ermeniyan hebû. Yani Ermenî di Girê Spî de pir bûn. Em karin bêjin yani ku Kurdan yani ke em bêjin hundirî bajêr Kurd 45% bûn, 20% Ermenî bûn, ê din Ereb û Tirkman bûn. Yani herêma Girê Spî ew bajarê Girê Spî ke ke em bêjin ortê bajar her çar ew tê de hebûn Ermenî, Tirkman, Ereb û Kurd. Ha Ereb kînga dihatin? Gundewarên wê çawa bûn ev rêjeya? Yani hejmara gund gundê Ez vê meselê. Ha kerem. Ha gundewarê wê, gundewarê wê wek min got em me behsa sînorê serê kanî kir yani Hesekê kir ji gundê Yarencî ew Nustel bi Erebî û pêre gundekî din hebû pêre digotin Dîk Şerqî. Li hember wî dîk xerbî hebû. Yanî dîkek şerqî bû, navî gund wanî bû. Ev erdane gişî ê Mehmûd Nedîm Orfelî bû. Mehmûd Nedîm Orfelî yekî ez bi zabit nizam ji kîja eşîrê hinek dibê Qeregî cî ye hinek dibêjin her kes navê eşîra wî dibêjî. Elmuhim awaya iqtaî bû ev erdane gî ê wî bû. Piştî ku Sykes Picot Xwe Kurd bû ne ew xwe Kurd bû Orfelî ne? Belê. Belê. Li Riha niha malbata wan malbateke mezin e yanî gor ku dibêjin malbateke welatparêz e jî. Dema ku sînor çêbû tedî berê mesela Kurdan felah danîn me got felah ê ku di erdê de dişixulin. Cotkar erê. Eglebî eglebî felahê xwe Kurd jî hebûn em bêjin ê herêmê zaid Ereb jî danîn yani yekcaran têrê nedikirin tedî berê traktor û derase tune bûn Ba him jî ereban pezê xwe bi xwe re danîn. Meselen çîrokekî çîrokan yanî ne pir dûr e ha di salê salê pêncek de mehf çêbû yanî erd erd tîbûn baran tune bû norî bin mihêt li kêrê rûniştibûn li yanî kê tibî wî halî reqê bagê rûniştibûn heta Enîsê dihatin yanî pezê xwe heta Enîsê danîn. Nûrî bin Mehêd şexsek li cem hebû nîv xwe Cemal Elî bû ew Cimoy Elhemik. Cimo xwest xwe bide Cimo. Cimo jî rûspiyekî eşîra Asiyan bû li herêmê de nav û deng bû. Xwe avitê kê go go bara naberê pezê mê birçîne em çawa bikin? Go wine rabû sê gunde Kurdan. Ew gundê Kurdan jî yanî başûrî başûrî enforin ha hemtopik Belê. Talokê bîrekor ku ku pezê xwe difirke. Yani ev salê ku em dibêjim mabênê pênce û şêstî. Şêst û sisiya ku hukm be'es hat tedî ereb hop û hat yani pirsgirêk nîne. Yani heta mezinê me dibêjin. Dibê dibê ku ereban tedî ereb seqafekek seqafete talanê ceman heye. Xezû talan. Seqafet Digotin şev dihatin Dihatin malê me talan dikirin, digot siwarê me derdiketin, siwarê berazan. Didane du wan rapê wan dikirin heta Reqa ew heta Ferêt. Digot gişte Ferêt vegeriyan. Îzen sînorê sînor wanî bû. Meselen gelek gundewar hene meselen Hezîme derbazin yanî derbazin nêv kirine Hezîme. Bazin tu zanî çi ye? Yanî nav tarîf feqet tarîf. Ha em navê gundan werine navê gundan yanî tedî piştî ku ev erebane li herêmê çêbûn û hûn çîroka Cimoy Elhemik zanin yanî Cimoy Elhemik piştî ku Be'es heweldan kir ku tedî Hîzam el Erebî di 61an de dest pê kir Cezîrê ku 65an işte Girê Spî miletî Kobanî dema yekîtiya dema yekîtiya Misrê de mebesta te ji hingî Cemo dest pê kir. Erê zate Ev dabitek bû Mihemed Taleb Hilal proje dest pê kir. Cemal Abdulnasir jî okê kir. Piştî wê re hikûmet înfîsal çêbû. Hizb el Be'es rabû tenfîz kir. Yanî 63yan da. Ne gotinê min ev dikanî mezinê Efrînê û Kobanî bipirsî. Dibêjin ku ne Cimoy Elhemik bê wê Hîzam el Erebî Kobanî gişta wê ji Kobanî jî bûçe Efrînê. Bi rastî hêlê Efrînê jî yanî hinek Hîzam Erebî çêbû. Meselen gundê Babê ev wa wa mentiqana jî yanî ser Kobanî de mehsûb in ke eşair. Yanî ew jî tarîf bûn yanî gelek Kurd li wê derê jî hene lakin belkî kes behsa wan nake yanî seqafeta me em bêjin hereka siyasî Kurdî de tum digotin Cezîr û Kobanî û Efrîn lakin ev herêmana behsa wan nedibû. Elmuhim Cimoy Elhemik ber xwe da yanî ne bes Cimoy Elhemik hebû gelek egîd hebûn wê demê de hewaldan dikirin meselen mayîn diçandin fişeng davite traktoran Di sê caran hate girtin, di erdê re kaş bû, lê dawî dawî pêş qadî Ferd el Eskerî sekinî, got ku dixwazin erdê me bibin, me îdam kin. Ku min îdam nekin, erdê me nikan bibin û zate Hîzam el Erebî li wir sekinî. Em werin gundan, yanî meselen Girê Spî bi xwe navekî xwe yê Bibûre, bibûre, em got ew bûyera Cimoyê Cimo yanî ev berî 74a bû dema şêsta de bû nîvê şêsta wa de bû ne wextê ku li devera wa dest pê kir berî 17 ser bû. Belê. Berî 17 kerem ke. Kerem ke. Ha fa Cimoy Elhemik yanî. Ew jî yanî egîdek bû. Xencî wî gelek hebûn ha yanî di herêma Girê Spî de meselen mervê min yanî bil esas gundê me nî xwe Qeyterê ye nêzîkî Sirrînê. Yanî te dî destpêkê min behs kir min got em bê bêqeyd man mektûm bûn çima erdê wan ji dest girtin kevin da yanî kê tu bê kanî bêjî dema hikûmeta Erebî Cemal Abdunasir navbera Sûrî û Misir di 81an de Hafız Esed biryarek derxist nüfusê xelkê vegerandin lakin bi şert wine kuniyê xwe biguhêrin û di dem piştî ku Beşar hate ser hukm yanî kemalbata me hewaldan kir ji ber wesaik li cem me hene dorê 4000 4000 şimil erd yanî hektar yani dorê 40,000 donim erdê bêseriyan in. Eşîra me pê re dibêjin bêserî. Heta niha nîvî gund nîvî xwe qeyn tere bêsera. Lakin ew koçan ew koçanê Osmanî ne ne ew ê tu dibêjî. Yani zate ez kê bata me ser vê mijarê ino erd çawa terîb bûn mesela. Ku tu niha em bêjin taban Sirrîn taba Kobanî ye. Taban berê herêm herêm gî yek bû yanî ji xwe re va hudûdî îdarî piştî ku Reqa bû parêzgeh ev hudûdî îdarî çêbûn. Ku war em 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 wek em wek mesela Google ew xeraet em nexşê em li Girê Spî bisekinin ku em berî xwe bi şerqî din berve serê kanî ew gundana gişî terîb bûn. Yanî li 63yan de qanûn islah zîraî çêbûn lêkin nêv wan de dorê şeş heft gund de Kurdan hene. Kurdan jî yanî mixabin ha piranî wan çûn kutikê xwe guhêrîn gotin em Ereb in pê ku erdan teqle ser navî xwe kin. Di vir de tiştekî pir giring heye ji ber dema ku Hîzam el Erebî kembera Erebî li Girê Spî sekinî hikûmatê qanûnek derxist. Qanûn 49. Qanûn 49 çi dibêje? Ne ji mafê xelkê sînorî heta 5 kîlometr erdê xwe heta ku ser navê bavê te bê tu li ser Hesen Erz dibî. Hesen Erz tu zanî çi ye? Ino ku tu kê tu ruxsateke zîraî çêkî tu bi riya Hesen Erz çêdikî. Tu nikanî wî erdî teqle ser navê xwe kî. Ser navê bavê te dîbinê me'el eyam dewlet kanê destê xwe deynê ser. Ferabû çi kirin? Ez bi xwe di zîraetê de min kar dikir wek dibê muhendis zîraî bûm. Min hem jî tedrîs dikir. Senewiyeke zîraî li wir bû. Min li kulîtê zîraa li Reqa vekirin min tedrîs kir. Demakê baş ez li jinekê de bûm ihsa çêdikirin. Yanî eyne el eşwaiye çêdikirin ser genim, ser pembo û demakê din jî ez proja bi erebî dibêjin tenmiye meşrû tenmiyet el mantiqa şerqiye yanî pêşketina herêma rojhilatî Sûrî pêş bixin ez tedî menatiqê Reqa û Heseke û Dêre Zor pê re dibêjin menatiq naiye ew menatiq nemiye. Fa di wê demê de min sicilat eqarê dî. Yani ji ber wî hawî min got ku em li Girê Spî rûnin şerqî Girê Spî gişî tarî bû çima? Bi Mehmûd Nedîm Orfelî vegeriya Tirkî ew erdana dewletê destê xwe dane ser. Heta niha sicilatê wan eqarî tune ne. Heta niha di sicil eqarî de nevî xwe eradî emîrî ye. Çawa li ereban bera yanî li ereban bela kirin. Salî gor ku ku erebên cîranê me dibêjin yanî meşhûran meşhûr jî bekarî ne. Dibê em di piştî piştî hereketa sihî hatine. Yanî Hafiz Esed ewana ji dêrê anî. Çawa erdê milan em bêjin mala paşî milî mebrûkata dana erê dana bekaran mervê wan jî hatine girê spî. Yanî binê çi sitfeke xerîb e nefsê dem da di di heftê heta 73yan piştê em bêjin şerê Tişrînê gelek ereb hatin destê xwe dane ser. Bes çawa destê xwe dane ser? Bi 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 mucib ew çêkirin ittifaqiyat, cemiyat yani wek komelê zîraî, cemiyat zîraî çêkirin. Erê. Felahîn kom dikirin. Mehzer pê re digotin mehzer tewzî yani erdeke em bêjin 500 hektar ne va 500 hektar tewzî dikirin ser pênce cotkarî va va pênce îsana her yekî şiqfek dibir yanî tehcîr tune heta niha heta niha. Dema ku ez zîraeta Reqa da bûm, me ruxsat ji wan re çêdikir bi vî navî. Lê ku em ji Girê Spî berî xwe bi Kobanî bin. Di Girê Spî de ew li gund Yapsê Kurd e, 100%. Piştî Yapsê Tilfindir û Westê 100% Kurd in. Hersê Tilxedir, Tilxedirî orta û ê jor û ê jêr Kurd in. Girî Sor, Girî Sor bi erebî pê re dibêje Til Ehmer. Lakin Sicil Eqarî de nîvî xwe Girê ew e, Girî Sor e. Gundî Midgeltê, gundî Tenûzê. Teba navî van kî tarîf bûne, tarîf bûne ha. Mesela Tenûzê kirine Menîfe. Mesela Kendal, gundekê mesela nêv kirine Thewran, gundekê kirine Thmenê Adar, yanî navê ew lê kirine. Heta ku weta şerê vê dawî çêbû em bêjin piştî ku piştî ku em bêjin rejîm derket û rêveriya xweser dest xwe da ser Girê Spî 2015 meha şeşan mesela mala Kurdohê hewldan kirin erdê xwe vegerandin yanî mixabin ev jî kêmasî yanî rêveriya xweser neş belkî nefsî wê mişkilên cem we jî çêbû li li Cezîrê hewldan kirin Aynê mişkile hebû rast e. Yani axta hene yani rêveriya xweser hesabatna xwe hebûn neştin ku xelk erdê xwe vegerdê ba'l ilm Yani ev nuqta pir muhim e. Ereban wê demê de tirsiya yani pir hanibû bar kirin. Yani li Tabqa û Reqa mervê me pir in. Digotin Erebê Cezîrê ê xemin hewaldan dikin erdê xwe bifiroşin te anî ziman. Te got na pirsgirêkek hê pirriyan erdê xwe firotî ji tirsa re erdê xwe firotin got çêtirî ku ji dest me warê girtin firotine lakin firotine kê ye? Firotine Kurd ne din e. Siba ku tesfiyat çêbibin pirsgirêkeke mezin navbera Kurdan bi Kurdan bi xwe xwe çêbibe. Çima ev erda em bêjin meselen a eşîra Ezîzan e aliyan kirî we we nefrot em bêjin wanî malbatan yanî fe pirsgirêk di vir de çêdibe. Em vegerine belê. Em ê vegerine Girê Spî ez dixwazim Girê Spî de bimênin. Em ê pey re herine Cizîrê. Niha pey piştre ew guhertina demografî Çawa çêbû piştî ew dest dayîna ser erda ev pêvajoyê dikarî hinekî behs bike yanî niha weke heta roja îro rew ew ew guhertina demografî çawa bûye niha piştî wê? Salê 80 de piştî ku şerê hikûmetê dijî biratiya Mislimanan çêbû te dî piranî hewaletiya xwe vegerand Reqa Sicil medenî de heta heta niha sicil medenî ê Kurdan nî bi xwe ekrat. Tedî Ereb nabêjin Kurd, dibêjin ekrat. Û sicil medenî li Girê Spî gelek sicil medenî hene, yanî tê de xuya kirine eno evana eslê wan Kurd e. Yanî eslê wan Kurd e. Nizam sebeb çi bû? Yanî hikûmat e, tedî siyaseteke hikûmatê heye. Hikûmatê Piştî ku Erebê Dêrizorê anîn bi taybet Begara meşhûr erdê xwe destê xwe dane ser wa erdan erd heta niha yanî rok hebê milet kanê dawê bike. Çima tiştine hene di hikûmatê de hikûmat xwe nikanê biguhêre. Meselê tedî dawa weqfan dikine ino dixwazin sicilata ji Osmaniya winin. Ku îtîmad bikin ser sicilatê Osmanî û ew Girê Spî yanî ji ji sînorê Kobanî de heta sînorê Serêkanî Kurd kanin vegerînin û dawê wê bikin. Tedî tedî xencî berazan û milan di herêmê de em bêjin ev herêma navbera Kobanî û Serêkanî eşîrene Êzîdî hebûn. Taban pê wê re meselê pir hene li pêş hikûmetê xwe bêlê dikin û Müslüman in lêkin eslê wan Êzîdî ne. Fikrê min bê niha piranî wan li Serêkanî man. Li herêma Girê Spî yanî em bêjin gundê Girê Spî çawa Kurdan karibû erdê xwe tescîl bike. Yanî mixabin ev jî alem gişî vê meselê zanê. Piranî eşairan rabû mesela Kurd ne reqa hene ne nêv Ereba de rabûne û Erebî de axivîn. Tedî pir yanî ki dikanî bêjî sedî sij Kurdê reqa Kurdî nizanin. Ê ku reqa jiyan ê bajêr. Fe bi'tibar pismamê hevdine çûne cem wan wana jî dikûn eşîra xwe kirine edwana, kirine xefacana, kirine neême ila axirî. Te dî ku her ku şerek navbera Kurdan û Ereban çêdikin dibê şêxan û neêman mervê hevdine, edwanan û miefan mervê hevdine. Yanî heta eşîra me xefacan. Ew bêseriyan digot hûn û xefacan erê bêseriyan û digotin xefacan merivê hev dine. Lakin ez şopê ketim wek dibê min min got ez fehm bikim vê meselê. Derket salî pênceyî da malbateke bêserî xwinî bûye berî xwe dayî em bêjin meskenê nêv ereba da rabûn heta niha atî wan re dibêjin çi nêv xefacan dana bêtir kurdî. Teyib rind e. Û çi re wan re dibêjin bêtir kurdî. Ha te'rîb wanî çêbû. Lakin dîsa jî yanî wek dibê li tarîx merî bêje eleqeteke baş navbera ereban û kurdan de hebû. Ereban xwe davite kurdan, pezê xwe danîn yanî heta Kobanî çima pê re dibêjin kaniya ereban ew heta bi erebî û kurdî jî digotin kaniya ereban ji ber ereban pezê xwe danîn Kobanî av didan kanî li wê derê hebûn ji bo ku temîz bikin te dî begê Kobanî hebûn Bozan beg hebû digot mîvanê me ne hatine bira ev ev va kaniyana ereb pezê xwe ser din kanî din jî kaniya kurdan jî kurd pezê xwe yanî tesmiye wanî hat ne eno mesela mantiqa ereba yanî çawa eyn el ereb û erebek lê tune be yanî yanî bira ew be yanî ev ev li tarîx Ev pir bi rastî jî ev tiştê tu dibêjê didê diyarkirin ino ew coğrafya Kurdistana Rojava ya ku berê Kurdistan bû, berê sînor nebû, berê wextê dewleta Osmanî bû, dê diyarkirin yanî weke li devera Cizîra me jî ew ew şêwe hebû yanî dîsa Kurd li wir bûn ew Ereb dihatin dihatine bêriyê yan dihatine çêriyê pezê xwe tanîn yanî weke bed û rehal bi erebî dibêjin Bi rastî ev mijara gelekî giring in ji bo yanî belgekirina, dokumentkirina deverên Kurdî. Ji bo wilo jî niha xeleka me ya pêşî bi dawî bû. Ez gelekî kêfxweş bûm. Bi rastî gelek agahî û malûmatên yanî giring te ji me re dane diyarkirin û em ê bi rastî berdewam bikin xeleka di dûa belkî bêhtir jî yanî Ev na tişta gelekî giring in divê miletê me weke Kurdên Rojava Kurd bi giştî divê zanibin va agahiyan bi rastî. Saeda te gelkî xweş û em ê xeleka di dua jî berdewam bikin bi rastî devera em lê sekinî û spasiya te dikim û spasiya temaşevana û kesê me dişopênê jî kê heta xelekeke nû bên xêr û xweşiyê û spas ji we re.